Senatörên Komarî yên eyaleta Oregonê roja pênşemiyê navenda rêvebiriyê terk kirin û hîn jî venegeriyane. Nehazîrbûna wan bu sedema betalkirina dengdayîna roja yekşemê. Li Senatoya Oregonê 30 kursî hene, 18 kursî ê demokratan e. Bo pêkhatina dengdayînek herî kêm hazîrbûna 20 senatoran pêwîst e. Senatörên Komarî nehatin û karê xwe nekirin. Walî Kate Brown fermana desteserkirina van senatoran daye lê heta niha şopa wan natiye dîtin. Ji ber ku walî dikare desthilatdariya xwe li ser polîsên eyaletê bikarbîne ji bo ku me bîne paytextê, em nayên nav sînorên Oregonê. Senatörên Komarî bi tundî dijî qanûnê ne ku bo karsaziyan pêşniyara teknolojiya kesk dike. Ev qanûna ji aliyê demokratan ve hatiye amade kirin û armanj dike ku asta emîsyonê heta sala 2005 heştê ji sedî kêmtir bike. Lê Komarî dibêjin ku evê buhayên gaz û dîzelê zêde bibin û evê jî li ser heremên gundewarî bandorên nebaş bike. Komarî bu qanûnê daxwaza referandumê dikin. Ez bi hevalbendên xwe ra dixebitim ku hemû rûniştvanên Oregonê ji ber vê qanûna pir xerab êşe nekişînin. Senatörên Komarî bi tundî dijî qanûnê ne ku bo karsaziyan pêşniyara teknolojiya kesk dike. Ev qanûna ku ji aliyê demokratan ve hatiye amade kirin, armanj dike ku asta emîsyonê heta sala 2005 heştê ji sedî kêmtir bike. Lê Komarî dibêjin ku evê piştî vê buhayên gaz û dîzelê zêde bibe û evê jî li ser heremên gundewarî bandorên nebaş bike. Komarî bo qanûnê daxwaza referandumê dikin. Boykotkirina vê qanûnê bandorê li ser zêdetirê 120 dengdayîna qanûnên din jî dike ji ber ku heta senatörên Komarî ve negerin tû dengdayîn nabe ku pêk were. Serokê Senatoya Oregonê roja yekşemê bang di senatörên boykotê dikin kir ku vegerin senatoyê. Ev roja herê xemgîniya jiyana qanûndaneriya min e. Lê Komarî dibêjin ku di 2001 de demokratan bo sekinandina qanûnek Komariyan bo 5 rojan senato terk kirine û boykot pêk anîne. Ev durîtiya demokratan e ji ber ku em heman pêvaji û rêkên ku wan bi kar anîne pêk tînin. Lê dema em heman rêkan bikardînin ew dibêjin ev nemunasib e. Her yek senatörê ku boykotê pêktîne bo nehazîrbûna her rojek ya li senatoyê bi tawanên ku karê xwe nake bi $500 tê ceza kirin. Alîgirê wan li ser internetê bo ku van cezaya bidin perekom dikin.